Ev dîmene yên zêdetirî 10 salan e. Jimareyeka zor ya şiqên geştyarî ne li devera Înişkê li sinorê qeza Amêdiyê. Di valan ew nehatîne nîjenkirin heta ku kertê geştyarî mifay jê wergirîtin. Xelkê vê deverê jî dibêjin eger ev şiqe bihêne nîjenkirin wekû otêl û motêl bihêne bikarînan di biwarê geştyarî de dê delîvên karî bo gencan jê peyda bin. Eger ev cihe bêne vejandin û bêne nîjenkirin û bêne bijin xizmeta xelkekê de ekîd hem hewlatî jî hem hikûmet jî dê mofayekê gelek mezin jê bînîtin ji ber ku ev şiqe dihêne nîjenkirin û dê hem ev kesên ji xwarên Iraqê tine vêrê dê van ciha de akincî bin û dê dahatekê baş bo vê xelkê vê deverê hête wergirtin. Ew şiqên vala û heta nûke mifa jê nehatiye wergirtin nêzîk in ji havîngehên geştyarî. Wekû xudanê cihekê geştyarî jî dibêjîtin, gelek caran geştyar ji nebûna şiqe û otêl û motêlan neçar bûyne careka dî vegeriyayne cihê lê hatîn. Daxwazê hikmetê dikeyn, daxwazê xelkî bikeyn, girîngî bi vî kertê bikeyn. Çunku em çênabît bes girîngî bi kertê neftê bikeyn, kertê dî bikeyn. Divîya em taybetî û girîngî kertê dî bikeyn wekî kertê geşt û guzarî. Çunku kertê geşt û guzarî em şên bêjîn tiştekî baş e bo Herêmê Kurdistanê. Li sinorê qeza Amêdiyê 220 cihên geştyarî hene. Salane rêjeka zûra geştyaran qesta van havîngeha dikin. Belê ev şuqeyên wekû kavila mayne û giringî pê nehatiye dan. Nahête zanîn jî ka dê kengî dest bi nûjenkirina wan hête kirin. Peyman Berwarî, Var Media, Amediyê. Di mahîk axiftin ya varê ye.